Baş xwendekarê min hêja, ez bi hêvîm hûn baş bin. Waneya me a îro ser element û yekbûyî. Waneya me a destpêkê a çû ser atom bû. Me nas kir atom çi ye, lêkhatineyê çi ne, ji çi pêk tê, beşê wê. Me ser heyber jî em diştexilîn. Ji ber ku ez ser heyber neştexilîm ez nikarim ne ser atomê ne atomê zerar bikim û ne ez yekbûyî û elementê xwe ez nas bikim. Dersa dawî dewam dersa xwe bi dawî kir min qala wek xaleke ji wir kir min got gelekî giring e. Min ji wir got ino element çawa ji elementekî din cuda dibe. Min got biriya hejmarên protona. Tamam biriya hejmarê protona elementên cuda ji min derdikeve. Ev elementên cuda taybetmendiyên wan ji hev tê cudakirin. Biriya hejmarên protona. Ma do li vir di xwîzayî de çi cem me derket ino element cem me taybetmendiyên wan lêkhatinên wan ê taybet hene. Dihêlê ku elementek ji elementek din bê cudakirin wek ana ez bêjim hisin wek taybetmendiyê wisan wê çi ne? Dewsînê dihemilîne, dihna wê dihnê dihemilîne, elektrîkê dikişîne, didû distîne. Mesela ez nikarim bê wela elementên ev element a hisin wek çi wek sodyum nikarim tiştî bêjim. Her yek ji hev tê cudakirin biriya hejmarên protona. Ma to dixwîzayî di nas gelek hatinê taybet ê her element heye cem bi cihreng tên dîtin. Yani nikarim wela cê bo mesela bi cîkî tenê ez mesela ez elementekî bibînim. Heme cihaz karim bibînim. Vê dê ez bi giyan wek dibêjim ez karim wek dibêjim elementa xwe zelal bikim ez bêm çi ye heyberek e. Heyberek e bes ne qas hesan e goj elementek ji xwe biçûktir nayê wek dibêje cudakirin. Yanî çawa? Çawa ez bim element heyberek e û ew qas hesan e a goj heyberek ji xwe biçûktir nayê cudakirin. Mesela cem min li vir zêr heye, zîv heye, sifir heye. Ev element in, heyber in. Ne? Ez ana mesela ez bêm wala ev ev zêr e, ev zîv e, ev sifir e. Tamam teşeyên wan xuyayî. Bes lê gava ez bikim teşeyên pir biçûk, perçkokên pir biçûk. Lê tê cudakirin, ez karim wan ji hev cuda bikim. Ez nikarim. Felvê dê ma wek dibêjin wetaya min vî awayî tê zelalkirin. Ino gava ez bêm tiştekî element heyber e. Tamam bes ne qas hesan e ku ez karim ji heyberek jê biçûktir bikim cudakirin. Yani zelal bikim ew nas bikim. Diyar nabe. Fe zêr gava misal hêberek bû teşayê xuya bi min kir parçkokên pir biçûk ez nikarim ji zîv û sifir cuda bikim. Tamam me got element heyberek e û ew qas hesan a ku ji heyberek ji xwe biçûktir nayê cuda kirin. Tamam. Li vê dê me herin element min berê dersa borî jî min qal kir min ji wir got ino heyber sê rewşê hene. Element ew heyber sê rewşê hene. Me got rihne, gaz e û hişk e. Gava ez bêm elementek hişk wek hisin, sifir, zîv her weyha. Ruhan cîv wek cîva, av wekî din. Gaz wek dibêjim oksîjen, hidrojen, evana element in. Di wek dibêje derdora me tê dîtin. Me herin wek dibêje xala dû de hejmarên wan. Hejmarên wan çi qîse ne? Cemê di roja îro de 118 hejmar hatine dîtin. 118 hejmar ji elementan. Lê 92 di xwîzayî de hatine vedîtin. 92 di xwîzayî de hatine vedîtin. Ê din ê gomane karim ana bê 118 92 jê ra çiqas mîne 26. Ev 26 de ji hêla mirovan hatine dîtin. Ji hêla mirovan. Yani çi di wek dibêje laboratuvaran de. Yani mexbira din hatine çêkirin bi dest xistine. Tamam heta ku cem me hatine çêkirin. Me got hejmarên me ê elementan giştî çi qeysene 118 element. 92 xwîzayî de ne û ê din 26 ê gomane laboratuvar hatine ji hêla mirova hatine vedîtin. Tamam. Em ê herin wek dibêjin sembolên wan. Me pînaseya wan nas kir, me hejmarên wan nas kir, lê em dixwazin sembolên her elementan diyar bikin. Dibê sembolê elementan çawa tên vedîtin? Dibê çawa ev ceme zanyar nîşan kirin, nivîsandin, ser çi wek dibêjin ser çi rêbazî? Li vê dê em karin bêjin ew xwe bi navkî kurdî tên, navê kurdî hene û navê wan xwe û bi navê latînî û îngilîzî hatine vedîtin. Lê go cemê gava element çilo ez ê sembola wan deynim binivîsînim gava cemê element ya ji tîpa a yekem Ez ê bi tîpekî mezin deynim, gava cem me element bi wê ya bi tîpa A yekem bê nivîsandin, hewakî bi tîpekî mezin, ya ku gava cem me du element wek hev bin, çênabe heman elementa navê wan wek hev bin. Vê her elementek ji a din sembola wê bê cudakirin. Yanî çawa? Mesela an wek bêjim sembola mesela a sodyum, kurdî dibê sodyum ne, tê bê bi latînî û îngilîzî deyîn tê bê natronium. Natrium temam. Li vê de çawa danîne ew de sembol birine. Çima? A ewil tê tîpekî mezin deyne, a dû de tê tîpekî biçûk deyne. Bine, me got ya bi tîpa a yekem ya bi du tîpa. Tîpekê ya bi du tîpa tê nivîsandin. Tîpa a ewil temam gava cem element tîpa wê a a bi dû de ne wek hev bin. Ew a çi elementî re ku ne wek hev bin ez ê tîpa a yek tenê bim. Bes gava cem tîpa a ewil û a du mesela ew mesela ew du tîp wek hev bin Çê nabê tîpa bi dû dibivim. Bes ê çawa bibim? Bi tîpekî biçûk. Mesela cem tîpa ewil a didwa wek elementa a bi dû de çê nabizî a ewil û a siya bû. Yani ya a ewil ya ewil û dido ya ewil û sisê. Bes tîpê got çi dû diwerin bi tîpekî biçûk werin. Mesela ji wir zelal bikim bo xweşik xuyalî bi. Mesela wana sodyum ne min got tîpa ewil didwa bir. Çima? Çima tîpa ewil didwa bir? Bine a ewil bi tîpekî mezin bir. Av du tîpekî biçûk bir. Temam sembola wê bû çi? Na. Temam bala xwe bidin. Min ez ana ser latînî ez diyar dikim. Vê dê min got tîpa a ewil mezin e. Tîpa a du biçûk e. Min bala xwe bidin nitrojen. Tîpa a ewil nefsa a birin. Ez mecbûr bûm çi bûm? Tîpa a bi du sodyol bibim bo ez wan ji hev du cuda bikim. Dîsa min e kerbon kerbon û wek dibêjin ev sifir wek hev in. Min tîpa wan bala xwe bidêne. Ez mecbûr bûm tîpa a dû dibivim. Bine tîpa a dû dibe. Çima çênabe? Ez di sembol wek hev bibim. Gava di sembol wek hev in, ê ewil wek hev in, ez mecbûr im a dû bibim, ew a sisiya bibim, bes a ewil e. Ya a ewil wê tim mezin were û a dû wê tim biçûk were. Tamam, vê dê û gelek hene cem me Rûpela 165 de gelek wek dibêje sembol hene temam çi û vî awayî ev tên û li dûra hefz kin ji xwe nas kin bo bor zelal bibe. Temam me got çawa me got tîpekî latînî bi latînî tê nivîsandin ew bi îngilîzî karin bêjin em tîpa a ewil mezin dibin a dû de em got wek a dû mesela got tîpên wek hene ez mecbûr im a dû dua bikim bes çi tîpekî biçûk. Tamam. Wek ana sodyum in ayı, nitrojen in sifir, CU'yı, karbon, ise wekî din her wêha element giş pêşiya wan û karin dora ji xwe hez bikin. Em giyan wateyên navên elementan. Wateyên navên elementan gelek wate ji navê elementan hatine dîtin. Lê ser çi rêbazî ev element hatine vedîtin û nav li wan kirine. Em karin bêjin ne mesela cem welatê go bajarê ê go lê element hatiye dîtin wê ew nav lê bikin. Kesê ku element mesela vedîtiye ew wê ew navê wê navê xwe lê ke mesela. Mesela em elementek dît ez ê ev element navê xwe ez ê deynim. Tamam. Mîna wek dibêjin em karin bêjin wek min got mesela navê gundekî ew element li gundî zî navê gundî lê kim lê mesela min nav girîstêrka dîtin ez ê navê girîstêrkê lê kim ji renga jî mesela reng ez karim navê reng mesela element kim. Her weyha tamam me got gund bê welat bê girstêrk bin reng bin kes bin em karin navên wan elementa lê bikin. Ana û givir mesela navên elementên ê got pêşiya me li ser çi hatine navkirin? Mesela hidrojen ji bê hilbirkirina avê ji hilbirkirina avê hatiye mesela navkirin. Mesela kerbon ji komir yani ji fehm hatiye navkirin. Klor mesela ji reng yani keskê vekirî ji keskê vekirî navê klor lê kirin. Stransiyum bajarkî di Skotlenda de ye. Li wî bajarî mesela wê vê çikê dîtin navê wê elementê lê kirin li gor navê bajar. Mendelîf zanyarkî Mendelîf wî ev wek bêjin ev element vedît navê xwe lê kir. Ji navê zanyarê ê ku dît Rûsî bû navê elementa xwe lê kir. Tamam? Vê dê uranyum. Ew jî girstêrka ji girstêrka a uranyum ev nav hatiye vedîtin. Tamam me got ji ya ji navê kesan ya ji navê welat ya ji navê reng ya ji navê gund her weyha. Tamam. Li vê dê me nas kir jî nav li gorî çi hatine vedîtin em bêjin em dawî bikin ku yekbûyî. Yekbûyî çi ye? Yekbûyî gava cem element nas kir element tim tena xwe tê. Tamam gava ez bêjim sodyum, nitrojen, sifir, kerbon. Lê gava ez di elementan bi hev girêdim û li vir cem yekbûyî bide. Ev yekbûyî ji di elementan bi zêdetir pêk tê. Tamam. Lê gava ev elementan xwe bigihînin hev wê çi bikin wê taybetmendiyê xwe bi hev re hûnda bikin taybetmendiyên din bidin. Tamam. Vê dê gava mesela ez bêjim çilo yanî taybetmendiyê xwe hûnda dikin. Cem ana sodyum. Tamam. Û mesela klor bi hev re. Tamam. Bi hev re çi didin me? Xwê. Vana taybetmendiya wan hev re tiştek din dan ne? Na Cl tamam? NaCl cem ev çi ye? Elementa bûya xwî. Tamam? A xwî. Tamam elver ji çi hat ji di elementa pêk hatiye. Yani elementa a herî hindik ji yek bûya çi di elementa. Tamam? Mesela wek çi av. Mesela elementa avê. Ev yek bûya han. Tamam? Ev yek bûya han çi pêk hatiye? Ji di atomên ê hidrojenê û atomek ew elementek oksîjen. Tamam? Ev yek bûya avê. Mesela ez xwazim mesela zêdetirî di elementan ez karim bêjim Na O H. Ev çi ye bazı? Tamam. Ev yek bûya bazı. Tamam. Ji çend elementan pêk hatiye hidroksîda sodyum karim bêjim. Ew sodyum hidroksîd. Tamam dûra em ê pêre pêre em be'din çilo hûn nava bixwînin. Ana ev element ev yek bûya han ji çend elementan pêk hatiye? Yek, du, sisê. Tamam. Bala xwe bidinê ya wê ji du elementan pêk bê a herî hindik yanî zêdetir wek çi? Wek hidroksîda a sodyum mesela esîda sulforîk bala xwe bidin elementek du sisê. Tamam. Ev mesela esîd e. Esîd. Tamam. Vê dê cemî ya ji du elementan ya zêdetir pêk tê. Mesela vê dê yek du sisê vir yek du yê. Li vir çek ev encama got cemî girêdana du elementan bi hev re tê. Çi cemî dê yekbûyî tê û bi hev re çi dike? Taybetmendiyê xwe bi hev re hûnda dike û dikarin bêjin li vir jî wek dibêje danîn yekbûyî herî kêm di ji du cûreyên elementan pêk tê û lê heyberên ji xwe hesantir tên cudakirin. Tamam waneya me îro ser element û yekbûyî be. Ez hêvî me gelekî sûde jê kiribe û tim kêf û xweşî be inşallah.